Carek cara rehmet dê babê guhdara hezar rehmet dê babên hewa hemya kûçk û civat û dîwana. Vêca mîrmihê bîryanî heye xara serê aviye birka wê heye wê kî garis keraxê garsê ava xara serê ye. Ti paz û mal û dewletê wî jî tune lê belê ji bûyî vira û zirta gelê jî hatiye ger û uzman e. Evî heje li ba ava garsî heft têvlûk kuştîne. Çuwe ne hedadî ser şîrê xwe nivîsiye gotiye Mîrmihê Bîryanê roja xwe de heft qetil kiriye. Ji Mîrê Cizîrê çike, Rabî elçiyê xwe rêke, memleketî kî zilmê dike, kî heqaretê dike, kî çi dike, kî çi nake. Bijî Mîrmih ji siharê ew ji zû ço ser kaniya ser birkê xwe yê xiste birkê şîrê xwe pasart wê dê wê xwe têxe birkê hay jî nîne evên hejê elçiyê Mîrê Cizîra Bota dest avê di şîrê wî ji kalan deranê heywa. Roja xwe de Mîrmihê Bîryanê heft qetil kiye. Hema hêdûga wî şîrikê kalanî dew raviye. Got ev ji birkê derkeve dê serê me hemya jî bifirîne. Berê xwe dan Cizîra Bûta ço got hewe çi diyê çi nediyê got mîrê min dey neke. Got hem çoyî Bîryan pişta Bîryan xara serê. Ji re dibîje Mîrmihê Bîryanê. Wellahî xwe têxist di birkê sihar bî hayş me nebî. Şîrê xwe danî bî me şîş kalên kêşa roja xwe de heft qetil kiriye. Mîrê Cizîra Bûta got encih got ev zelam ji min re lazim e di kêlega min de bibe û rûne tê kêlega min de nexweşî ge tengavî ge ser min de bê ev tengaviya nexweşiyê ser min bilav bikitin. Rabî birê zelamê xwe rêkirin pîr Mîrmihê Bîryanî hate xwe ra serê. Go ey mîrê min go belê go wallah mîrê Cizîra Bûta taxtiye. Go hey Xwedê şewe razî. Heft kerî pazê min ê heyî, heft garanên min ê heyî, heft gundên min ên heyî. Wallah ez bê xelkê talanê me lî bide bibin, muxlacî zehf in, neyarê min zehf in, xêrxasê min zehf in. Got bi. Got lê belê ez ê bême va çi bike lê Xwedê zane gîskeke gurî ji me re namînitin. Ev yê hejê berê xwe da Cizîra Bota çû. Mîra Cizîra Bota, Mîrê Cizîra Bota gelek keyfa wî jê re hatê. Mîr Mih wextê rûnişt kêlega Mîrê Cizîra Bota de dest û axaftinê ki ji boyî gotina û vira û zimana gelek xweş kir. Eh! Got mîrê min got belê got ez ê mala te bîne danim kêlega xwe de. Ê got mîrê min mala min ne hindik e welî ew e encax 60 heftî dewar e. Hebe bikarit mala min rakiş wê dê wê de terş û talanê me serê zozanê. Wextê ene nêv koçerî de serê zonê terş û talan de xelkê terş û talanê me gîskekê gurû jî bî me Got mîrê min çi tişta te biçe şeş qet ez ê dime te. Evanê he nîzîkî sed dewara kom kirin û berê xwe dan bîryan û hatin. Wextê jina Mîrmih berê xwe da gir rîza dewara hey wa dewar wê hatîn mala Mîrmih ew ê çi ki? Rahbî ser xwe kinc û paçê xwe hemî li wa da reşand, xwelî li wa da reşand, agir berda kûlga xwe. Xel hatin wê dê miletê Cizîra Bûta ev eskerê mîrê Cizîra Bûta hate wê de got çi ye got Xwedê malga mîr ava bike. Got mîr got e nayê ji got mîr mecbûr bî ço wê dê walla talana lî da Walay gîskeke gurî ji bo me nehêla. Xwedê tiştê me hemî şewatan de malê Xwedê be eşa ji bo me nehte. Ê mîrmihê Cizîra bû mîrmih çi kir? Xwe mexdûr kir. Ta dikir got mereqê neke. Got çi qeça şeş ca weqe mîrê Cizîra Botayê bidite. Wela jinga xwe rabî ser xwe li dewalê sar kir. Ka zarokê wî heyî neyî da li dewala sar kir berê xwe dan Cizîra Bota eskerê mîrê Cizîra Bota xwe gihand de got xwedê heta em çûyî talanê wî piçe neman. Bîje xanîgê deqet jê re hazir kirin danîn tê de yanî weqe mal hilweşandin mala wî de hêdî nizane çi jî bike. Roj gê berê xwe da gê gola dehla basûrênê her çi gurgemiş û ketî nêv re got ew rê û rêbarê vê hemî qepat kirin. Ti kes nikare wê rê ve biçit û bê rêbar îşxal bî. Ê kî dikare biçe vê hirça gurgemêj? Gola Mîrmihê Bîryanî dişê biçite. Ez birê xwe re bîjim divî dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra giş nakim. Bêhna serciya tengê ya got bêja fire ye. Mîrê Cizîra Bota Seharê rêkê pîrmê me hat wê de şîrê xwe yê rojkanê di ber xwe de daleqandiye. Got mîrê min kerem ke emrê te çi ye? Got wela hirçka ketî vê deşta he deşta Basûrênê. Rê qepat bûye îşxal bûye kes neşê wê rê de çi. Got heywa. Vêca ez hat got jina xwe tu zanî çi gotiye. Ê got xwelî sero. Got 500 mêra gel xwe bibe. Got hin tuyê mezinê li wê de. Got here ser serê tuyê. Bija ez ê xwe miqabil ke. Bila û lî bêne evkê bidan beqêro lî bêne yek wê lî êtî rasta hina de hinê şîrgê lî dikujit. Evê heji rabî ser xwe ço rabî hesp bi jê re hazir kirin pa hesp çawa ne? Rehwan kihêle Hesp Îranî ye ser nilmgê paşê direqise. Eş dere bîje zîne entabî ser piştê şidandiye lixa bi firingî dêv de dalaqandiye evî ji şîrê rojkanî li ber xwe de daçekiland. Di xincera Salih Begîr ber xwe de dal. Hespî siwar bî berê xwe da dehla Basûrînê û hatin ber çemî. Ê berê xwe ho li tuya gera tûge sahî bilind e. Got ez ê herim ser serê vê tuyê. Ez ê zêrevaniyê bikim. Çi ev hirça he kî ve biçit ez ê bibîne. Hûn lî werin yê ku bidin beqê re û agirî berdin dehlê. Her çi mila dan lî hatin yekî û qêra danê û û agir berdan ev hirça xwelî ser çarçev bî hat tirê jê re neba ew tuya mîrmehse da tuyê li. Wextê da tuyê li û pîlê ço mîrmeh bikê xirxirga jî li tuyê li tê ho berê xwe dagê serê hirçê ha nêv çaqê wî re. Rebeno kezeva wî piçiya, dilê wî qetiya, destê wî hêdî çiqê tuyê negirt, hema holî çaqê wî pişta hirçê de hate xwar. Her du destê wî ji guhê hirçê girt. Destê wî li guhê hirçê şidiya, hirçê ve mirr li binî ketin. Wextê li binî ketin milet lî kir qêr, got mînimê hirça girtî bi sax. Wele hirç dan be şîra hirç kuştin. Di dinê dinê nikare destê wî jê veke destê wî ji guhê hirçê veke. Êtî de pîve cemid ya wele hişk biye. Welhasî gê hişê wî hate serî. Mîrê min tu çanê go e baş e go ka çawa ne go me kuşt. Saeta de xwe ji wela tel destî girt me ji da be şîra me temam kir. Go bikuje lê neynin ber çavê min ve. Vê pîsa heram. Wela anî mal ev nav û dengê Mîrmeh bilav bî li dinyayê. Dibêje çend midegê dî çû cab Haşim Mîrê Cizîra Bota re got şêrgê ketî di vê dehla Basûrênê de got însan hêdî nika wê rê de biçû to bê. Ê got vê he Mîrmeh. Cab dan Mîrmeh got sibehî xwe hazir bike tê biçî vî şêrê he bikujî. Hat got jinga xwe heywah ev ça çi bê? Got dîsa hindî bide dûrî xwe hêdî neçe ser tuyê xwe dûr bigire. Evî he ji şêve wê şêvê baranekê lî kê sedeqa subhanallah ji barekên rêhî lêhî li erd û eziman çû. Got jinga xwe bire were wellahî ez tirsim ez newî biçim ser tuwaletê bimîzim. Jinga wî got malga te nav hema here ser derîncga xanî ji deqet e ser derîncga here bimîze were. Ev ê heji ço ser derîncga tu li wa boy ve di tuwaletê de mîst û li xwe zivirî ho berê xwe day gidim. Xar de li hewşê de şê wê hatî di hewşê de. Çawa çavê rebeno li şêrî ke îro saxe ve 25 roje miriye. Gum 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 derîncga de ço xwe de li wê erdê bê reh bûye. Jinê li gumguma wî hesa çû berê xwe dagê Mîrmih yê li derînga de çoyî bî reh bişîrê li wê de. Hema derê odegê vekilê şêr heytan çote malê de û derî lî kilît kir. Wele wê ji mêrê xwe çi kul û halê anî anî cih ser cihê wî re dirêj kir. Zeharê zû Hêje elçiyên Mîrê Cizîra Bota hate derî qota go Mîrmeh Mîrmeh jingeh go Mîrmeh çi Mîrmeh hema her çi gel kû dê bi şêrgû gel kû dê hanê bijê Mîrmeh Mîrmeh çi Mîrmeh Mîrmeh şêvê dî çiya deşta Basûrênê hişêrê girtî saxanî ke mal ve wasta yê wê nivistî nerabiye gezeba elçiyê Mîrê Cizîra Bota qetiya reben wa. Ê li xwe zivirî çon mîr. Got mîrê min got belê. Got şêvê dî dibîjina mîrmeh gotiye mîr çûye deşta Basûrînê şêr wê sax girtî anî kî di mal de. Xwedê nivistiye hîç xew nerabiye. Mîra Cizîra Botaçikê wezîr û etabilê xwe ve lê xwe lêk da hatin. Jingê berê xwe da mîrê Cizîra Bota hat. Destê xwe da mêrê xwe got mîr me got belê got hilo xwe veşidîne ve mîr hat. Ewî ji rabî xwe veşidand wele ho çavê xwe gemran rebeno hingî tirsa hingî xwe piçiya şîrî. Mîr hat got mîr ka mîr meh te çi ka got heywanekî me yê anî kî di mal de ji xwe re wî di mal de me xelê hatî. Ê wextê mîrê Cizra Bota ço derî vekî heqet şêr saxewte wê di mal de derî lî kilîtiye. Nav û dengê mîrê Cizra Bota mîr mehê Cizra Bota ço ber felek. Hey bira em ê vê ji te re dûkîn dirêj nakî em ê bêne ser feleknasa keça qiralê Îngilistanê. Mîrê Cizîra Bota feleknasa keça qiralê Îngilistanê li xewna xwe de dît. Dilgê nesa dila dilê wî ketê. Pa feleknas çawa nesa dixa subhanallah ji barê keremê re. 25 qulq bû bijû kal becûtê mem ge xwe dixetîne wê hûrigê ji va hûriyê cenetê heta li qulqulga cenetê der aniye li nêva hewda kevserê daniye. Got mîrê min got belê got divê tu biçî Îngilistanê feleknasê ji min re bînî. Ê got jina xwe hey mala te nexwe bi ez ê çi şerê Îngilistanê ez ê çi herbê. Ê got lawo got 5000 esker gel xwe bi hezara bide dûrî xwe 500 hezara bide dûrî xwe. Yê dî berde şerî. Qazanç ki qazan qazanç ki ev qesê dûrî te bide dûrî xwe bireve were. Tê bijim min şer qeyb ki. Evî jî 5000 esker da kêlega xwe çû cab da qiralê Îngilîstanê. Got te bivê min re şerî bike te navê bi xweşî. Feleknasa keça xwe bûkanî bixemlîne bike muhafegê ji min re bîne ez ê bibe ji mîrê xwe re. Qiralê Îngilîstanê got ey mîr mihê bîryanî got bi Xwedê ez welî rehetî keça xwe nadim te. Eh got nexwe were şerê min. Bîjê vî ji esker kêşa meydanê vî qazidê xwe rêkiş Qiralê Îngilistanê navê Qiral Hevind e. Got Hevind te heq li xwe heye û min heq li xwe heye. Me li vî eskerê nîne. Ez û tu yê biçî meydanê şerî. Min tu kuştî, tu ji kîsê xwe çoyî ez ê keça te bibim. Te kuştî ez ji kîsê xwe ço eskerê min ê gerî bise. Ê got ser çavê xwe. Heva çike her du çone meydanê eskerê wî lî xenda wî ketke panal hespe rahwan kihêl sara ez ji birê xwe re bîje hespê wî fehle ser lingê paşiyê de reqese nalê paşiyê lixabê firengî dêv de zînê entabê ser piştê de vî ji şîrê rojkanî li ber xwe de daçila xincira salibegî li ber xwe de ke ço nêva meydanê werê viyê dî sê neqla naûrê herbê lî da Mehîna hevit fehle yê vî dê hespe fehle. Wextê çavê hespê mîrmihê mehîna hevin kete hespî ji binê lenga ki hirrîn û qesta mehînê ke. Got ka hevsarî bidin me hevsar dan destê mîrmih destê mîrmih ji tirsa hevsarê negirt hevsarê hespî ji derket hevsar Li ber hespî de xijigiya. Navê qiral hevin de. Raber û hingî te got ay hevin, ay hebin, ay hebin. Hevin çi hizrê ji xwe re dike. Got vê dibîje hevin cihê tu li ber lapê min bikeve, ez ê te parçe parçe bikim. Dibîje hevin ji tirsa seh kiriye, roja xwe de heft qetil kiriye. Hirça gurgemê ji destî girtiye. Şêrê har ji destî girtiye aniye ke dema reben û kezeba wî piçiya hema ji hespî peyar bî çûk de hedê go ya mîr mihê bîryanî kerem ke emir bike e li ber emrê te hazir im. Bîje cesaret pî de hat xweş hespîya vide gom ey hevin here keça xwe Bixemlîne bûkanîş biket mihafegê de ji min re bîne ez bibiş mîrê xwe re. Bîjê vîjêk feleynasa keça xwe bûkanî xemiland kir mihafegê de anî vîjê anî teslîma mêrê xwe kir. Mîrê Cizîra Bota kete ser keyf û lezeta xwe. Em ketî ser gotin û tehb û zehmetê xwe. Çêroka me hate dawiyê rehmel dê babê hewe Xwedê şewe razî be. Her sax bû serkeftî bî.